Evde radyoya denge gele. Jiravendan uçana radyo denge gelden başkodarın hecayru 25 Cotme 2024 ini. Li Brüksel'e saat ne la medede hemen uçen serisi bir peşkeş bikin demde mazati reber apoya. Limin biçe jeman malbatı zaruk kek hat koştuğunda zaruk jibi girani birindar bun. Devlet Türk adagir ker bombeli kunde bineye yemin biçe barandın. Di bomba baran de zaruk ayazde sali Ferha Alberho hate koştun. Zaruk 8 sali Semir Alberho o zaruk 13 sali Abdurrahman Alberhoji birindar bun. Hat gotin ku Ferha o Semir Alberho برای هفون عبدالرحمن البرهوجی پسما میوانه زاروکن بیریندار لنخوشخانه فراته یا لمن بچیتنه درمان کرن. Hevsevkatiye konseri ve berakece ki da xuyani ek da ugu tevgerame ve pevajuya kure berapo peş bıxa esas bigire. Hevsevkatiye konseri ve berakece ki tekileri hevditina bistu sisiye cotme heroja çarşeme ya bereber apore da xuyani ek da ugu tecid devam dike. Hatta tecid lise reberapo bi temamin neye rakirin mercen tendürüsti evlekari u xabaten reberapo neyin misogerkirin ne pekaneku bahsa peşketinan bekirin. Keceke destşankir ku pişti 5 salan hevditina bireber apore pergiringe dive hevditine de agahine girtina jireber apo geleme u dosteme gereki dive hevditine de agahi girtina jireber apo geleme u dosteme geleki key xoşkir men hin peyamen ku reber apo duxoz biraya gişriye parve bikir hat parve kirin leweke ku reber apo diyar kir ku tecid ne hatiye rakirin u dudome reber apo bezerali diyar kir ku evi berpirsiyariya xoya diruki bicibine u ani zaman ku ger merj pek verin evi di çare seriya siyasiya demokratik apperskireka kurter rölexe bilize dive ev helvez jaliye herkesi ve baş vere fem kirin yen ku bu ağaçti çare seriya perskireke helveste nişanlıdın dive nezikatiye pevis nişani ve helvestar reber apoji beden jibu veji berya her tişti şartı mercin tendürüsti evlehi u xabat beyin avakirin hatta ku ev merşbek neyin breber apore mercin diyalogu danustandın lezgin neyin avakirin ne rasteku murovlu bende beku reber aporola xebrize em hevditine ereni dibinin le tecdalise reber apo devam dike keceke gutku muhattabe çare seriya demokratik apırskireka kurt reber apoye aşcalı Türkiye ji muhattab girtina reber apo pekane en vek tevger ve bavariye deneku demokratik buna Türkiye be çare seriya demokratik apırskireka kurt ve giridaiye çare seriya apırskireka koji be demokratik buna Türkiye ve giridaiye gele koji be sazı PKT ve pevajoya ku reber apo be peş bıxa esas bigire reber apo iradeye tevgerame gelemeye muhattab bu müzekerevane çare seriya demokratik apırskireka kurde tevgerame ji be hemu PKT'in xwe ve le guri pevajoya ku reber apo peş xistiye tevbigere KCK Balkşan ser çalakiyale Ankara pek hat ugut te gotin ku ev çalaki jaliye tevgerame ve hatiye kirin ger ku ev çalaki jaliye hezelme ve hati bekirin ve HPG daxuyaniya pevist bide leveke ku te xwestin ku vusa beji teqez be alaqaya ve çalakiye be pevajuya retineye jiber ve çalakiye hedef kirtina heremen parasına rojava şengal u heremen parasına medya bitavayı naya kabul kirin be ku cudahiye texin nava hedefan erişi gund u bajarın rojava kirin ger rast hedef kirtin jiyane yengel depoyun xarın u ave istasyonun ceyran u enerjiye bendav nexweşxane kirin armanc divan erişan de gerek sivilan jiyana xwe destan u bidahan keji birindar bun em van erişen hovane şermezar dikin laliyeke ve bahsa ayşti u çare seriya siyasiya perskirekan tekirin laliye dinji erişen uha pe parve denekirin ev paradoksek mezine
KCK heri davi got ve geleme u dostên me zanibin ku her tiştên ku heta nehatine bi destxistin encama têkoşînê ye. Ji niha û pêve jî hemû serkeftin û pêşketinên ku em bi dest dixin wê bi têkoşînê bin. Divê em bi vê hişmendiya dîrokî tev bigerin û pêşxistina têkoşînê esas bigirin. Em alîgirê çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurdin û alîgirê çareseriya pirsgirêkê bi diyalog û müzakereyê ne. Rêbera Podê hevdîtina ku dibin têjdagiran de pêk anî carekê din helwesta xwe ya ji bo çareseriya demokratîk a pirsgirêkê baweke zelal nîşanda. Dê têcîta li ser rêbera Podê dome divê em têkoşîna ji bo bidawîkirina têcîta û nûsûkerkirina azadiya fîzîkî ya rêbera Po berfirehtir bikin. Divê gelê me û dostên me li ser vê bingehê têkoşînê mezin bikin. Devleta Tirkiye dagirker şevedin ve êrişên xwe berdewam dike ambara genim jî kir hedef gelek karker birîndar bûn. Devleta Tirkiye dagirker bi balafira bê mirov û biçek li gundê Roviyê Kobanê ambara genima bombabaran kir. Di encama êrişê de yek jêgiran heft karker birîndar bûn û ziyaneke mezin çêbû. Devleta Tirkiye dagirker çar caran êrişî Qamişloyê jî kir. Balafirên bê mirov û biçekên Devleta Tirkiye dagirker serî vê sibehê jî avaya hêzên ewlekariya Hundirûn a li devera Sîna ya bajarê Qamişlo bombabaran kir. Dagirkeran her wiha avaya şîrketa Sadkop a li taxa Qena Swîsê jî bombabaran kir. Her wiha balafira bê mirov a biçeka Devleta Tirkiye dagirker li gundê Mêrgamîra yê girêdayê bajarê Dêrikê şîrketa Kîsan jî bombabaran kir. Di encama bombabaranê de zirarên maddî çêbûne. Devleta Tirk êrişî Şengalê kir. Êrişên Devleta Tirkiye dagirker ên li ser Şengalê jî dewam dike. Herema Amûd û Çilemêra bu balafirê şer û balafirên bê mirov û biçek hatin bombabaran kirin. Piştre jî bombe li navenda Şengalê hate barandin. Li gorî agahiyan Devleta Tirkiye dagirker Herema Çimêra û Amûd a çar caran navenda Şengalê hin girên herêmê gundê Sîbaşê Xidr bi giştî 11 caran bombabaran kir. Hêzên Ewlekariya Hundir bilançoya êrişan eşkere kir. Navenda ragihandina Hêzên Ewlekariya Hundir bi daxuyanekê bilançoya êrişên Devleta Tirkiye dagirker yên li ser Bakurê Sûriyê eşkere kir. Navendê got ku di nava 24 saatên dawî de artêşa Tirka faşîst bi dihan navendên xizmetê û jiyanî û gundên niştecîhan bombebaran kirin. Li Qamişlo ambarên genim û navendeke sivîlan ji aliyê balafirên bê mirov ve hatiye bombebaran kirin. Li Tirbespiyê qada petrolê ya Udê 6 caran li Payhev îstasyona petrolê ya Seyîdê jî 3 caran, îstasyona petrolê ya Babasî 5 caran, benzinxaneyek hatiye bombardman kirin. Li Amûdê 2 caran îstasyona elektrîkê, 2 caran navenda firinê û 2 caran jî gundê Hasat hatiye bombardman kirin. Li Dêrikê kargehên gazê yên Swêdiyê 2 caran, kargeheke sivîla jî 4 caran hatiye bombabaran kirin. Li Rimelan bîrên petrolê 11 caran, projeya çandinê ya sivîl hatine bombardman kirin. Li Tiltemir gundên Tilwert, Xerbî, Xirbet Elşayir, Rebiyat, Eltavlê, Tiltavl, Em Ulkêf, El Ewce, Qebirkebir, Dawudiyê hatine toparan kirin. Li Kobanê îstasyona elektrîkê 3 caran, firinek 2 caran, depoyek xwarinê hatine bombabaran kirin. Li Ayn Îsa jî gundên Mişerfa Şerqî, Kampa Ayn Îsa, Dawîlib, Sîdon û Mûlek hatiye bombabaran kirin. Li kantona Efrin û Şehbayê gundên Tirrifatê, Şalê, Xirbet Şalê, Hîrbil, El Qura, El Hoş, Şeyx İsa, Miniq û Tinîbê hatine toparan kirin. Di encama bombabaran û toparanên Devleta Tirka faşîst de keçeke 3 salî jî di nav de 27 sivîl birîndar bûne û di 2 jê zarok 12 sivîl şehîd bûn. Qesedê dû baregehên dagirkeran hedef girtin. Navenda ragihandinê hêzên Qesedê li ser malperê xwe ya fêrme agahiyên pêkanîna du çalakiyan li dijî baregehên Devleta Tirkiye dagirker ji hêla hêzên wan ve parvekirin. Agahiyan berfireh wan e.
Di çarçoya bersivdanên rewa li dijî êrişên hovariyên dewleta Tirkiye dagirker li ser herêmên me û pêkanina sûcan li dijî gelê me de hêzên me du çalakiyên serkeftî pêkanîn. Hêzên me li barekeyên dewleta Tirkiye dagirker û noxteyên çeteyên wê li derdora gundê Enik el-Hewa û Dawûdiyê yên Zirganê li başûrê Serêkaniyê yê dagirkerî hedef girtine. Li encamê de gelek leşkerên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê hatine kuştin û gelek jî birîndar bûne. Li bin miçê parastina meşrû hatêkirin 5 baregeh hatine hedef girtin. Navenda ragandina Meclisa Leşkeriya Minbiçê derbarê bersivdana êrişên dewleta Tirkiye dagirkerin lê dijî herêma Bakur û Şatê Sûriyeyê daxuyaniyek da. Li daxuyanî de hat gotin du saet di 5 û nîvan de hêzên Meclisa Leşkeriya Minbiçê û hêzên Cebhet el-Eqrat Rezerîş li dijî 5 baregehên artêşa Tirkiye dagirker çeteyên wê pêkanîne. Hêzên ev baregeh toparan kirin Kerbeşlî, Şeva Şêx Nasir, Beldeq û Şêx Aqil. Di encama êriş û toparan li dijî van baregehên dewleta Tirkiye dagirker de kuştî û birîndar hene. Hêjayî bi bir dewleta Tirkiye dagirker û çeteyên wê êrişên xwe li dijî herêma Bakur û Şatê Sûriyeyê zêde kirine. Di êrişan de binesazî navendên xizmetguzarî û stratejîk hatin hedef girtin, welatî şehîd û bûne û birîndar jî hene. HPG şevedin çalakî kir, di çalakiyê de 4 dagirker ceza kirine. Navenda ragihandin çepemeniya HPG bi daxuyanekê çalakiyên dawî yên gêra û êrişên dewleta Tirkiye dagirker ragihandin. Daxuyanî HPG wihaye 24 Cotmeyê di saetên Nîvrû de dagirkerên ku xwestin ber bi tunelên şerên qada berxwedana girêbihar a herêma Rojavayê Zapeya Şehîd Delîl ve werin ji alî hêzên me ve hatine hedef girtin. Li gor agahiyên destpêkê de encama destxwardana hêzên me de herîkêm 4 dagirker hatine ceza kirin û dagirker jî birîndar bûne. Hêzên me çûn ser cenazeyê dagirkerên hatine ceza kirin. Gelek çek, Cebilxane, Terşîsat û alevên leşker jî desteser kirine. Agahiyên berfire wê pişre werin parve kirin. Li Cizîra Botan taqîneke dijwar rûda hatiyarkirin ku li taxa Cûdiya navçeya Cizîreya Şirnexê saet derdora 22 de du taqînên dijwar çêbûne. Dengê taqînan ji gelek noxteyên navçê hatine bihîstin. Çavkanên herêmî Diyarbekirê ku piştî taqînan li ocaxa tendurûstiya ya kevin dûman çêbûye gelek ambulans û hêzên leşkeriyên Tirk çûne cihê bû yerê. Êriş birin ser navenda giştiya Dem Partiyê şevedin nîvê şevê êrişî avaya navenda giştiya Dem Partiya têkirin berdevka Dem Partiya Ayşe Doğan tekildarê êrişê daxuyanek da û got nîvê şevê êrişî navenda me ya giştiya Dem Partî ya li Balgatê ku yek ji semtên herî qalabalık ya Ankara'ya û navenda gerek partiyên siyasî lê hatiye kirin. Derî û cem hatine şikandin hewldane ku tabeleya me daxînin. Em bi bîr bînin ku ev fereseta qirêj û çepel bi armanca provokasyonan hatiye kirin. Lê tu hêz û tê êriş nikarin me bitirsîne û bidin rawestandin. Civanan li Parîsê Slavdan rêber Apo ciwanên ku li Balnyoyê girîng ya paytexta Parîsê li hev kom bûn çalakiyeke bê îthatiya sivîl kirin û daxwaza azadiya fîzîkî rêber Apo kirin. Ciwanan di daxuyanê de gotin heta ku azadiya fîzîkî ya rêber Apo were mîsoger kirin ew ê çalakiyên xwe bitomînin. Ciwanan di dawiya çalakiyê de ji bo meş û mîtînga mezina Kölnê ya 16 mijdarê jî banga tevlîbûnê kirin. Ali Babacan ji desthilatdariyê re got tenê yek saetê me em winda bikin tuneye. Serokê Giştê Partiya Diva Ali Babacan tekildarî nîqaşên li ser pêvajiyan û li ser hesaba xwe ya medya dijîtal peyamek parve kir. Ali Babacan got ez bangê îktidarê dikim Erdogan û Bahçeli tenê yek roj tenê yek saet em winda bikin tuneye. Tirkiye ji vê pirsgirêka bi dihan salane nikare bi dawî bike. Heke hûn ji dil bin gavan bavêjin. Ji bo Tirkiye bibe welateke ku dayîk lê negirin û zarokên wan di temeneke ciwan de nekevin bi naxê tişta pêwîst werin em bi hev rabikin. Heke hûn nekin, heke hûn nikaribin bikin, em ji xwe ji bo kirina vê amade ne. Telegodan jemen çen serîs ve pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.